Bîbî Sara Kamal bi firoka C-17 ji firokexana Kabul derkeft û bi tenê gehişte Amerîka. Mixwayim ki ders bixwanim. Ez dixwazim berdewam bim ser xwendinê, dixwazim kar bikim, dixwazim min jiyana xwe hebît, bo nimûne bibime xwedan otombîl. Lê rewşa wê wekû koçber rê nade. Li Efxanistanê Sara Kamal li qonaxa dumahiyê bû da bibte doktora didana. Lê mana wê li Amerîka demkiye bû dema du salan. Rewşa wê berbijar e bo wergirtina mafê penaberiyê lê ne penaber e. Û ev e bi wata hindê têtin ku ew çi alîkariya wernagirit û nikarit kar bikit yan bişte dibistanê bo dema du salan. Bi hezaran Efxanî wekû Sarayê ji firokexana Kabul bê belge hatibûn derxistin ku endamên malbatên wan yan welatiyên Emrîkî ne yan di bernameyê vîza taybet de ne û li ser erdê Emerîka wekû berbijer bo penaberiyê hatine qebûlkirin bê berhevkirina xizmetên saxlemiyê yan diravî û xwarinê û heta niha çi rê nînin bibine welatî. Adam Bits digel bernameyê nêvnetewî ya alîkariya penaberan wekû xwebexş li bingehê Fort Lee ya Virginia kar dikit bo serrastkirina rewşa sedan kesên bêbelge. Ez bawer dikim wê dirust be ku hikûmeta Amerîka ji dûrahiya 6000 mîlan we bîne vir û rê bide we ku hûn kar bikin. Lê ev yek nayê kirin. Ev ê çendê Andrew Arthur ji navenda pêdaçûna koçberan nîgeran diket. Her kesê li vî welatî kar neke, yan dê berê xwe bide karê reş yan jî dê berê xwe bide tawanan da ku li vir bimîne. Wa heye çareserî bi diravê federalî bit. Rêveberiya Serok Bidenî daxwaza pitir ji 6 milyar dolaran dikit bo prosa belgeh û lêkolîn û akincîkirina Efxaniyan. Rapirsiya radyoya NPR diyar dikit ku piraniya Amerîkiyan piştevanên wergirtina Efxaniyan e. Lê du ji sê kesan digotin Amerîka nikarit alîkariya penaberên zêdetir biket. Sînatorên Komarî û ji wan Ryan Johnson dibêjit divê sengî li ser lêkolîna rabirdûya wan bête kirin. Renge ew li ser lîsta terorê bin. Hingê dê bibe aloziyeke mezin ji ber ku dê mafên wan yên qanûnî li vî welatî hebin. Em dê careka dî vegerin bo Virginia ku li dema Bîbî Sara Kamal xwe digel jiyana nî digel keltûrê Amerîka hîn diket, hindekên dî dê biryarê din ka kengî û eger dê bi navê Doktora Sara ête bankirin.